Da ku em ronahiyeke bêhtir bixine ser belavbûna bilez ya pêla sê vîrusa korona ku nav lê tê kirin Delta. Ez ê bira xwe dime cem Doktor Cafer Seîd pisporê nexweşiyên hinasedan û hinavan. Doktor dembaş beriya hemû tiştekî. Ez dixwazim destpêkê de doktor ev vîrusa korona ku niha nav lê tê kirin Delta, corê Delta çi core vîruseke çi ferq û cudahiya wî ji her du pêlên beriyan he hebû. Kerem ke doktor. Dem baş ji we û temaşevanê we re û bînerê we re. Gelek spas doktor kerem ke. SARS-CoV 2 her demekê xwe diguherê. Her demekê bi rastî ev vîrus bi rengekî nû tê. Niha wek ku behs kir delta heye. Delta ew bi rastî zêdetir helat bûye tûş dibin. Ev ev vîrus bi rastî hindekî taybetmendiya wî zêdetir hene bi rastî. Veguhestina wî serîtir e. Zû xelk pê dikeve. Ev yek ya duwemîn şideta wî bêhtir e bi rastî. Berî niha me me dît ê ku metirsî ser jiyana we hebû, ê ku oksîjena we kêm dibû, ê ku rewşa we xirab dibû, ê temen bûn anê nexweşiyê demdirêj bi we re hebû. Ev roja nû bi rastî ne wilo ye. Gelek nexweşê ku rewşa we xirab e, temenê we kêmî 40 sal in. Yanî navber 20 û çila de ye, taybet navbera 30 û çilî de ye. Û gelek wek dibêjin mişkileyê nû dirûst dike. Ew zêdetir dirûst dike weke berê. Wek mesela em di celta de wek celteyên Cilteyê ling, cilteyê sîng gelek mesela tu jî iltîhaba cerg dibin, iltîhab kebed yanî gelekî bi rastî xurtir hatiye û metirsî heye. Baş e doktor yanî niha dema ku ev kesê tûj dibe eger ku destpêkê de bigihê yanî were mualecekirin wê baş be yan ku tûş bû her heman bandor û heman ew tişt wê ser were nexuyakirin Der zû were dermankirin baş e yan dema ku tûşî vîrusa korona bû ti wata derman namîne heta ku piştî çend rojan weke ê berê. Yanî şêweyê dermankirinê di vir de çawa ye yê nexweş? Bi rastî berî niha di mojê destpêkê de me çi digot me got digot ê weke dibe kesek kesê got tûş dibin ê got bergeriya wa baş bê temenê wa ne zêde bê Nexweşiyê demdirêj nebin bi wara bel malê xwe karantîn kin deh roja û bes heye yanî ew besî wê hinek vîtamîna wergirin xwarinê baş bixwin îstîrahe wergirin piyase bikin niha nima wilo ye bi rastî yanî ev vîrus êrîşê dike nexweşa wek ser merahila merhela yekem heye vîrusa merhela duwem ya menahî ye Yani bi rastî tiştên bînin yani çiqasî îlac destpêkê de durusttir bê baştir e. Gelek em şu nuqte gelekî muhim heye bi rastî. Îlacê ku berê dihatine bikaranîn em tewsiye dibû gelekî rola wan nîne bi rastî. Wek meselen azithromycin an gelek antîbiyotîk. Yani nexweşên tên em wan dibînin bi rastî nexweşxana rewa xirab e. Sê çar antîbiyotîk guhertine. Antîbiyotîk ser vîrus îş nake. Yani Zitro standiye duvra Livo standiye duvra Meropenem standiye eva hemû îş nakin. Heta vitamin, vitamin em nabe xelata yek karbênê, karînina wê baş e. Mumkin hinekî bergiriye zêdetir bike, bes ne îlacê taybet ji bo vîrusê. Yani her her nexweşek bilî rewşa wî Baş e Doktor Cafer ez dixwazim te behsa wê çendê bike her çende dengê te ne bi zelalî digihe ger te xwe nêzîkî tu cihê xwe biguharê baş e Doktor ji ber qenan dengê te bi zelalî bigihe ev kesên ev vaksîne ku yê ku li xwe didê eger ku vaksînkirî bê tûşî vîrusa korona dibe û heta çi radeyekê wê tesîr bike û niha tu dibêjê ku delta gelek Bandora wî ango metirsiya wî bêhtir e ji corên din. Xelk xwe çawa biparêzê? Yanî berî her tiştî bi rastî derfet derfeta ku yek xilas be ji vî pandemîk ji vî webayî derfeta yekemîn vaksîna loqaha bi rastî. Lazim e xelk hemû wergirin. Ewa wek dibê nesîha me ye. Belê doktor. Weke xuya ye peywendî bi doktor re hate birîn. Spasiya Doktor Cafer Seîd dikim, pisporê nexweşiyên henasedan û hinavan ku tu bi me re bûyî.